Slav jwara, on bixêratin. Em ê roje bi dengbêjên re berdewam bikin. Rastê ji dengbêjê kaniya çanda hunera Kurdan e. Kurdan çanda xwe bi dengbêjiyê aniye ziman. Dengbêjên Kurd dîrok û wêjeyê anîne ziman û dîrok zîndikirine. Di vîdyoya berê de me behsa jiyana Ayşeşan kiribû. Em ê îro jê behsa jiyana dengbêj Fatma İsa bikin. Fatma İsa di sala 1934 da li Ermenistanê li gundê Erezdeyanê jî dayîk bûye. Ev gund nêzê Erîvanê ye. Malbata Fatma İsa hîn di 3 saliya xwe de tên sürgûnkirin. Zarokatiya wî gelek dijwar derbas dibe. Fatma di 6 saliya xwe de bavê xwe û 2 sal bişûn de jî diya xwe wenda dike û bê dê û bav dimîne. Ew û xwişka xwe li gel mamê xwe mezin dibin. Fatma di 14 saliya xwe de bi kurê xwalê xwe re têzewicandin. Wekî gelek dengbêjan, Fatma İsa jî di zarokatiya xwe de guhê wî li ser dengbêjiyê hebû. Her tim bala xwe dida dengbêjan û rêbazî wan. Dema ku zarokên gundî digihîştin hev, govend digirtin û distiran. Fatma İsa ji wî demê di qabiliyeta xwe ya di wî warî de nîşan dida. Ew bi dengê xwe yê Zîz û Zelal ji teva cuda dibû. Bîra wî jî gelekî baş bû. Wê bi yek guhtarkirinekî stran ji ber dikirin. Her dem gava di gund de dewletek dibû, ew di nava koma qîz û bokan de bû. Wan li wîdeyekî cuda distran û direqîsin. Fatma İsa stranên xwe yên pêşî li şahiyan li civînên qîz û xortan de fêr bû. Di sala 1972 da li Radyo Erîvanê ji bo ku dengê nûyê keçên Kurdî Sûnî bibîne lêkolîn çêdike. Vê demê Fatma İsa bi piştkiriya birayê xwe bi xebatkarên radyo re diaxibe. Li radyoyê de dengê Fatma İsa gelek tê ecîbandin. Fatma İsa di redaksiyonê de gelekî kilama jî dibêje. Bi taybetî jî kilama demaho di dilê hemû Kurdan de cihekî girîng digire. Kilama demaho çavkaniya xwe ji evîna keça mîrekî Kurdan tellê û lawekî xizan miho digire. Di kilamê de keçik hezkirina xwe ya ji miho tîne ziman. Fatma İsa yek carî di radyoda dibêje û car din nabêje. Lê ev car têra wî dike ku ji alî hemû Kurdan bên askirin. Piştî ku Sovyet pelav bû, Ermenistanê ji wê derê 50,000 kes sürgûn kirin. Fatma İsa jî yek ji wan bû. Fatma İsa ku tevî malbata xwe bi sürgûnê hatibû herêma Krasnodarê di nav gel de xwedîciyekî bi hurmet bû. Di roja 15 Kanûna Paşîna 2010 da Fatma İsa jiyana xwe li Ermenistanê ji dest da. Belê kurtejiyana dengbêj Fatma İsa jî wiha bû. Ji dîrokê heta roja îro jinên stranbêj û dengbêj wekî Ayşeşan, Fatma İsa û Meryem Xan gelek zorî zehmetî kişandine. Di rastî de jinên dengbêjên Kurd muzîka Kurdî ji bo jinan anî ciyekî pîroz. Dengê jinên Kurd çanda dengbêjê bêtir xweş kiriye. Çanda hunera Kurdî di warê hebûna me de xwedî ciyekî taybet e. Divê em jî xwedî li çanda hunera xwe û dengbêjên xwe derbikevin. Belê, wêneya me ji niha xilas bû. Hekê we vîdyoya ecêbandimin hûn dikarin abûne bibin û şîroveyên xwe bikin. Niha bimînin xêr û xweşiyê de.